سەرۆک وەزیران ئیسرائیل بنیامین نەتەنیاهو ئەشکەرە کرد کۆ بلنداهیان جەولانê wê tamayî di destê İsraîlê de bin û got ku İsraîl desta ji cewlanê bernade ew jî piştîcivîneke hikûmeta wî ku ekşema borî li cewlanê hatibû girêdan hevdem lêgel roja bîranîna derketina Frensayê ji cewlanê. Netanyahu serbar kir lê ser rûpela xwe ya torê mîdya komelayetî Twitter ku cewlan pêştir beşek bû ji İsraîlê di demên dîrokî de û belge li ser vê yekê ku bidehan ji dêrên cîhan yên dîrokî li wir hatine dîtin û cewlan beşekî giringe ji dewleta İsraîlê ya nûjin û di berdewamiya gotara xwe de got ku dem hatiye ku civaka navdewletî mukurbê ku wê cewlan dibin desthilata İsraîlê de bimîne. Netanyahu her wiha dibîne ku welatê Sûriye cewlan dagîr kiribû dema 19 salan û bi mayînan çandibû û ji şer amade kiribû. Lê di ser dema İsraîlê ew dever bûye devereke taybet ji geştûguzariyê û cotiyariyê re û serbar kir ku divê devera tijî şer de tenha İsraîl li aliyê dabînkirina aramiyê ye û İsraîl çareseriye nek û pirsgirêk e. Netanyahu her wiha tekez kir ku pêkhateyên kemînî yên li Sûriyê dijîn wekû xrîstyan û dirzî û Kurd yên ku şer dikin ji bo pêşeroja xwe û aştiya xwe li Sûriyê bindestin û eşkere kir ku wî pêwendiyeke telîfonî li gel Kerî Wezîrê Derveyê Amerîka re kiriye û jê re gotiye ku ew guman dike ku Sûriye karibe vegere wekî berê û serbar kiriye ku di dawiyê de wê hêzên Îranê û Hizbullah û Daeş ji navxaka Sûriyê bêne derxistin. Di beramber vê yekê de Wîzareta Derve ya Sûriye civata hikûmeta İsraîlê li cewlanê şermezar kir û tekez kir ku ew karekî istifzazî ye û nerava ye bi hemû awayan ew jî li gor Ajansa Sûriye ya Fermî. Ji aliyê Xwedê berdevkê desteya bilind ya danûstandinan Riyad Nesan Axa got ku daxuyaniyên Netanyahu bi dejbiriya yasayên navdewletî pesin kir û tekez kir ku cewlan Sûriye wê bimîne Sûrî û serbar kir ku İsraîlê nikarîbû kesekî li cîhanê qanec bike ku xaka Sûriye ya ku İsraîlê ji Sûriyê diziye rewa ye.